Zarokên taybet di hin sinifan de bi hevalên xwe yên din re perwerde dibin. Ja navê vê perwerdeyê heval elmandin e wek em bêjin heval dersê. Ja li Tirkiye zêdetirî 70,000 xwendekarên hev elmandinê hene. Ev nûçeya taybet li ser zarokên taybet e. Zarokên asteng û zarokên em bêjin normal di aynî polan da, di aynî sinifan da, aynî waneyan da, aynî teknîk û merc û şart û mafe hev da waneyan bistînin. Li Tirkiye bi hezaran xwendekarên perwerdeya taybet bi hevalên xwe yên din ve dikevin dersan. Bi wan re di heman polan de dersê dikin. Wek zarokên din hîn bibin, wek zarokên din temaşe bikin, wek zarokên din tevlî civak û tevlî tekiliyê civak hebin. Di perwerdeyên hev elmandinê de berpirsyariya mezin li ser milên mamosteyan e. Lê wezîfeyên malbatan jî girîngin. Zarok çawa hîn dibin, kîja şert û merca hîn dibin, kîjan teknîk û rê û rêbaza hîn dibin. Hewceyê ku malbatek zarokê xwe nas bike, ka ev zarokê me bi kîja awayî hîn dibe, bi kîjan rê û rêbaza hîn dibe, mamosteyan re bikeve tekiliyê vî hîn bibe û spartayên xwe li mal jî û nêrînên xwe li mal jî, tekiliyê xwe li mal jî li gorî nêrînên mamosteyan em bêjin bikevin wî şeklî vê re bikevin tekiliyê. Ev perwerde tenê ji bo zarokên taybet nîne û jaliyê hişmendiya biçûkan ve seba telebeyên din jî gelekî mühîm e. Bo zarokên din jî qebûlkirina kesên cuda vî awayî da pir girîng e ku hemû her kesî her rengî bi rengê xwe qebûlkirin girîng e. Li Tirkiye navenda lêkolînên rêberiyeya Wezareta Perwerdeyê rewşa zarokên taybet dinirxîne. Piştî nirxandinê kîjan xwendekar wê li kîjan dibistanan bên bicîkirin diyar dibe.